Vara Parxodres podcast'te. Aslika Qadir di xatirayên xwe da ser Susika Simo dibêje li Ermenistanê yekem jina Kurd bû ku dengê xwe kire radyoyê. Li gor gotina Aslika Qadir, mêrê Susika Simo yekî Ermenî bûye û hiştiye ku xanima wî bisrê û bireqise. Susika Simo durî kompleksan jineka kêfçi bû dibêje Aslika Qadir û dibêje wê çawa dixwast wisa dimeşand heyata xwe. Wan demên radyoya Yerîvanê, Wezîrê Eşo di gazeteya Riya Teze da nav Susika me nivîsekî neşir dike û peznê Susika Simo dide. Aslika Qadir dibêje xanima Wezîrê Eşo Gulo jineka kumreş bûye ji hesûdiyê çûye deriyê Susika Simo gotinên giran kirine. Gulo pirsiye gotiye ka mêrê min li vir e? Susika Simo ecêbmayî gotiye eger tu difikirî ku ez perê mêrê te dixwim, tu şaşî. Cêva mêrê te da miş dilîzin. Here. Susika Simo. Ew Susik tenê belengaz û bêçare ji dinê bar kiriye.